Navê min Zibêda ye, Suadiyê min Yildirim e. Ji Mûşê me, li Mûşê hatime dinê, gundê Xarsê. Niha bi tirkî dibê Guneyk Mineyk. Em li gund gundî bûn, ew çax wek niha mekteb û erebe û tişt û mişt tune bû, şoxlê gunda bû, paxêl bû, erebe bû. Paxêle wê ku bi erdê ve kişiya pê karê xwe dikirin. Genim diçandin, giya çêdikirin, heywan bûn. Wextê ez zarok bûm mala navê min pezê wa zêde bû, dewarê wa gelek bû. Em çûn zozana. Em çûn zozana me pez dibir, dewar dibir. Me hol çêdikirin, diketin hola. Pez û dewarê xwe me pez çû çî û dewar jî dihatin mal. Ez jî biçûk bûm ba diya xwe bûm. Biçûkê zarokê diya xwe jî ez bûm. Ê helî biçûk ez bûm. Û şoxl û karê me gelek bûn. Birê min jî du heb bûn. Şoxl zêdeyê me çêdibû. Ca ez jî min jî alî carna aliyê şoxlê kura zilama jî dikir alî wa dikir. Carna çûm ber berxika, çûm ber kara. Çûm ber saxlan, li vê saxloyê. Em çûm bêriyê, bi diya xwe re çûm bêriyê, me baz didot li çiyê, me şîr dixistin meşkan li pişta xwe dikirin. Me tanî em dihatin, şilî û baran li me dihat, caran diketin çamurê heta ha av dihat diket holê me. Holê yanî şixulê heywana baz me xweyî dikir ew bû. Li gund jî genimê me hebûn, me genim diçandin bi bi kotanê û mangêrê tişmiştê wiha digo dewar girê didan şeş heşt ga girê didan zincîrê heme nîr nîr bi tê hev erd radikirin. Îca ez jî zarok bûm zarokê me diya me ê kurgekî tune bû ê biçûk ez bûm. Du heb zarokê birê min hebûn ji min biçûktir bûn ê birê min bûn. Em dibirin me datanî ser wan îra û em li ew erd rahat kirin zeviyê mezin nêzîkî 50 60 100 dominî 50 dominî 60 dominî du sê roj bi wî halî me kar dikirin em li wê bûn. Îca wextê genimê me jî dihatin bi tirpanê dikişandin bi qirimê didirûtin mêran. Dikişandin me perêz ba dida li malê, em zarok bûn, diyê me, birajnê me, me re berdan, me jî ba dida. Me digot baden, perêz baden, me ba didan, îca diçûn ew genim didirûtin, girêdan dixistin gurs. Li wê digot gurs, li aliyê Mûşê wê digotin gurs. Îca datanî ser hev digot me kirî part, partos yanî ne patos, partos. Îca çêdikirin îca paxêl hebû havîna ser erdê şemitî bi erdê ve bû wek xizakê gunha hene ser berfê xwe berdin îca paxêl ê mezin bû ga girê didanê de çar pênc gur ji wa datanî ser ga girê didanê carna ez jî birê xwe re çûm ev birê min ê yanî ê biçûk bi ê dijî bê meztir bû me bi xwe re dibir me bar dikir û me tanî malê vala dikirin wextê ku îca hemû dikişandin îca nêzîkê 10 15 Gah, girê dam hev re dikirin gêre. Jêr digot gêra gah. Îca ser wê bê derê heme zar dan pê ew genim dikirin kah bi ga bi ga dewara. Dibû ga caran heta vir diketinê. Heta payîzê carna jê xelas nedibû berf lê dihat. Gelek bû. Û wekî dî jî çûn Kola jî te dî şîr tanîn. Wî çaxê kesî şîr û penîr û tişt mişt nedifirotin. Makîna me yê şîr hebû. Ê ku baz heywanê wan zêde bû makîneyê wan şîr hebû. Rûnê xwe jê digirtin û zêde zêde bû. Îca ew şîrê zêde tirjandin. Nedibû tişte yanî belkî mînan hev qîmet nebû. Zaf zaf bû zêde zaf bû. Me caran ez piçûk bûm jin bira min dew dikila min dibir ber serê dewê me heft heşt kil dewê ca ne ev meşk ê me jêr digot sûm ev ê mezin bûn axîn bû ji vir û te bû em du heb rojin ji me dikila ca ew dew vala dikirin hemû dirijand tiştê rûnê xwe jê digirtin û tev boş bû tiştê wiha tune bû. Wekî di me nexş jî dikir me dirûn dikir çira jî hev qase bû. Çira çira jî ew ê ew ê çirê wilo bû ha piçikek hev qase bû. Û her li odayek yanî odak hebûya lempe bû. Lempe pê dixistin. Lempakê li odakê hebû di çira bûn. Hemû çirayê wilo bû qas dixistin piçik fitîl dixistinê û agir berdanê em ber bûn. Cana li poxana reş bû em çûn em tirsan me xwe li bin guhê derya dixist me digot cin hatin me. Em tirsan zaro bû. Tarî bû reş bû. Birê min çû ji me re hol çêdikirin û çar xort bû. Diçû ji wir heta wir erd kûr dikirin qiraxê wan. Îca du stûn dadanîn, dar dadanîn ser û çilo dikirin, ax dikirin wek hêwan e. Pêşiya wê vekirî digirtin. Ji bo du sê mehê havînê bû. Îca cana bihara wir ne ne wek niha bû. Heta meha Nîsanê, Gulanê baran û şilî ji hev nediqet. Şilî dihat, em li çolê bûn, em me pas danî diketin. Rokê me min dihe 12 madakê we dotinî hebû ca heme me jêr digot saka madaka. Holik ji war çêgiribûn, pişev avê da bi we heme ew nav bi ser avê ketin. Re pişev jî ez jî sar bû, giya xwe kes tune bû. Wela bang kir yekî gundî hat qelaşt avê jê derxist. Ew dewar bi ser avê ketin. Û bi ser avê diketin me got kes tune me bixeniqî. Yanî gundî tiştê wisa bû. Milet gundê me tev hev re ne gundî tev hebûn. Îca çend malekî zêde teşê me yanî zêde bû. Hinek malê ne hemî. Hinek avê zêde bû. Mesela mala bavê min zêde bû. Çend malê wisa hebû zêde bû. Zêde quweta me bû. Em hindik bûn zarokê du birî min bû. Em Uca heywan zêde bû. Canan pêr diheyîn. Îca cana dilop dikir em ber şiliyê diman heta sibê diman rûniştî me xwe da koşekê. Em diman heta ku bihata baran naylon tune bû. Wek niha mesela naylon çemedan tune bû. Bi axê û çîlê bû. Heya ku dibû digirt dihat. Îca wek niha ku mesela ev şemedan medan hebûna kesî nediheyîrîn. Wek ser dakina tune bû. Tiştê wisa tune bû. Li kolan jî me çirakî hebû ya ez ber agirê dima. Me tivik li orta holê çêdikir, me agir dikir, me xwe dida ber. Heta ku em razana îca şîr girtin distad. Ca me carê jinbirik min pê re bû. Yek dima li gund ber li gund îşê gund jî hebû. Jinbirik min pê re bû. Îca cana heta nîvê şevê heywan didotin. Ê dewar. Diya min çû bes jinbira min jî dewarê hundir didotin. Gamêş û çêlek û tişt mişt. Îca her distekî ku ez bi ket mayê nikarî derkevim. Tu fir re tijî şîr dibî heta nîvê şevê îca we şîra jî ser tifkê û ser agirê di wê şiliyê de germ bik, bik mast û sibê re bikil. Yani şixulkî gelekî zor bû lê xweş jî bû. Yani xweş bîstika ku em vala diman wek ku dinya eyd bû. Xweş bû. Mero zar bû. Weç ku zar me berda dû hev. Ca zarokê ê birê min û ê xwê min jî ê pêşî lawik bû. Mesela ê lawikê xwe min ez bi salkê jê meztir bûm. Ê birê min bi sê sala jê meztir bû, bi dû min de bûn. Îca tim ez bi wan re radibûm. Em bi hev pê min bûn. Ez û wan bi hev re çûn Tiram Şerîf, ev ê tewzere tam mezin bûn. Îca em me bi hev wan re dilîst çend sebra min bêtir li wan te em hînê nav wan bûm. Zarokê xwe min bûn, ê birê min bûn, tatil min vet hewan, ez ji wan mastir min da pêşiya wan, carna me bir dileyst, me carna bizmilê dileyst. Me me bi xwe bi xwe xwe da taldakê û çaxê hebkî bizmilê bizmilê evê ku xwe ditewînin, îcar wê dibazdan tên xwe ser re tavêtin. Xwe ser pişta hev re tavêtin. Îcar zimanê me nizam çi bû, zimanê me digot bizmilê. Me digot. Erê îca carna serê xwe wiha me digot pênekil îca carna jî Seîdê lewkê birê min kin bi xwe datanî min ser serê xwe davêt. Îca ew jî li pê min dihat. Yeka ku pirçekê sis ba jî min repandê min digot jîr bin li xelqê den em li hev den. Tiştê zakî bû nav wan rabû. Nav kuran rabû. Birê zarê birê min bûn ê xwe min bûn. Îca me dar hol dileyîsta. Ev gokê wilo biçûk in hakan li berga Amerîka jî niha hene. Îca darê me jî ewlo gov bû me li vir kolike çêdikir. Em li dorê dihatine hev ca kî kî xiste wê kolike de dî canê kete kolkê ew ê zora qeflekê. Em sê çar hev dibûne aliyê hev sê hev dibûne aliyê hev. Kî net hineka ne tişta bikevî hineka jî me dixistê. Îca çalo hebû me digot çalo. Ew jî kevre datanîna wê leyska me zarê di me bû. Liha jî dare dikutana erdê îca ji wê palandar lê didana. Darê xwe tavêtina lê diketa. Îca ku bixista dihata gulê neketa digot pûç bû. Divê careka ke jî bê hev fetlê biçî wê her sax bê. Digot te xwe sax bik. Îca hinekan lê da darê dixist ê dimayînî çûn dihatin xwe sax dikirin. Yanî mirî bû xwe sax dikirin. Ê tiştê ew bû zarotiya me de ev bû. Li wextê berfê jî berfir hebû ew xîzak hebûn me çû serê mana xwe lê siwar dibû me xwe baradan çûn binê berf çûn binê newalê. Cana av tune bû em çûn çem bûz digirt bi bivira şenandin me cêrê xwe tê de digirt hat wî çaxî zivistan xedar bû ne wek niha bû. Çele gelkî ma zor bû yanî zehmet bû. Em çûn. Tiştê wisa bû, bihara jî çûn jî, zistana jî em tev di mal de bûn. Me bavê min çû du erebe petatika me digot kartol tanî, diçû du sê erebe li hane û mane tanî, qût datanî sal qulê salê 100 200 tenoke genim têra dixist kuwara. Îca Mihemed man mal de. Pezê me hebû dûne davêtin, pez berdidan ser, dewar jî hemû di hundir de bû, bîr di hundir de bû, me hemû av da. Di mal de me av da. Kurne hebû, me jê re digot kurne, yanê ew hawiz me digot kurne. Di wê de vekirî bû, ca dewaran yek ji me zara çû ev ev birê min av dikişand ji bîrê. Berda bi tenokan berda wê kurne, me jî dewar berda ser. Zistanê jî karê me bû, îca êvarê jî em li tarîwê rotiniştina tarîwê avayîkî me mezin hebû, dorê wê girêdayî û li daran dabûne hev biribûne jor. Di nîvê malê de jî tenûr hebû, tenûr û tifik lê dabû, ew ê tenûr û tifikê bû zistanê hildikirin. Îca em tevlê top dibûn, yek ji taz me re çîrok digot. Tenûr hebû. Bi goştê xwe bi tenûrê ve dikir. Wek nan. Tenûrê ve dida tenûrê. Nan xweştir e. Tenûrê jor fireh hewlo bû. Û min ser rûdinişt, me lingê xwe dixistiyê, me xalber germ dikir. Êvarê min hemilê ve dihewiyan. Me çîrok jî nadigot. Me çîrok jî digot, me me stran digot, me hemî tiştek kom dibûn ba hev. Îca me heta êvarê lingê xwe dixist tenûrê heta direngê şevê. Yek dihat çîrok ji me re digot, jî lê top dibû. Ê ew çîrok navê nema dibêje. Di nîvê gund, di nîvê xanî wilo li hev bi dara bilind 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 bû. Kulek Di nîvê wê kulek di nîvê jor de bû û îca xanî wilo girover bû. Tenûr jî di nîvê hundir de bû û dikik me jêr digot sekû. Sekû. Sekûya wê hebû. Sekû yanî piçkî ji erdê bilind e. Erê erê sekû ava dîwar xiste jêr digot sekû. Îca me rado em tê de bû me benekê xwe dixistî. Nalan nalan. Û em lê top dibûn û îca yekî me re çîrok digot lê top dibûn. Hekê mezin tata çîrok digot em ji hekî çîrok digot tirsan em xwe. Xwe hev hekî çîrokê bi tirs digot. Ya vê hesê bike tenûra me û ez tu li ber tenûrê de ji me çîrok dibêjî. Sê kurê paşê hebû, sê qîzê paşê hebû. Got bavê wan ket birinê, got wînê wê hoqa xwe bavê li ku ket, wînê wînê wî ji xwe re bike. Ev a zaroktiya te ye? Ha. Got îja ê got ê mezin avêt derê paşê ket, ê dijî avêt derê qazî ket. Got ê dijî avêt çû li deverkê ket pîrek xwelfeqî. Got tê çi bî tê wextê te ji xwe re bînî got tê çi bikî? Got ez ê bera xaliya ser Bira va xalê min hat ha zanê çîrokê çîrok wer xalo wer. Wer xalo wer. Got ê dijî got ez ê keç û gurik gulên gulan zêrî ji wer bî. Ca ê de herê tişt mişte çêkirin têne bû. Got ê got ez ê kurik gulan zêrî ber bînim. Got wî derew kir. Rabû îca qey du zarokê çêdibê xwa wî Dixê selikê ber avê berd. Ji bo ku dedî cî neyê çî. Ev çîrokê aliyê Mûşê ne? Ah. Ku bi avê di berda çû. Çima tu nizanî xalo? Îca dirê li devê aşkê diqelibê ê aşvan derdixînê. Qeraş aş bê aşvan wî dibê qeraş. Qeraş qeraş. Em dibên qeraş. Erê erê. Ez û diya xwe ne ji cîkî ne ew ez ez ji ez xerzî me û serhedî. Wa zaroka çîrokê dibê dişo her ku dişo her sibe teşta wê tiji zêr dibê. Îca mêrê jinkê jinkê dibê li axo girê didê dibê te derew kirî du cewrkê kûçika dabê me dibê va du dewrkê kûçika jêr çêbûne. Xweyê diwî wilo lê dikin xweyê diwî wilo. Dibê xwe ji xwe hez bikê çûçkê tûçkê kueçkê cewrkê kûçika navê te. A îca lo rê yê ew zarok jî mezin Tam mîtolojîk a. Mezin dibê dirê nîçîr ew bavê xwe li hev rastê. Bavî dibê zê te biezmîne. Ka girê me jî pê ket temam xwedê çîroka me jî temam de. Bavî dibê zê te Xalo tu jalî nake? Ew dibê ne wela ez ê te biezmînim. Xalê min jî mûşî ye. Îca bavê wêna Wê di ezimînê tê nerê ku diya wî nizanê ku diya wî nizanê kî nerê ku di jêr de yî du cewrkê kûçika li ber. Îca kurik dibê ji xaltîka wê zanê ku ev layê ew lawik e. Fêm dikê ku ev. Dibê her pişta çiyayê niza ku Belqîza navê jinkê. Te herê bînê. Wî çaxî jî Belqiz hebûne. Belqiz Te herê bînê ê cara dibêjin. Wilo dibêjin ez ku zan. Dirê îca dibê dirê. Dibê her îcar radibê dirê got kurik radibê dibê ez berkê ber xwe xawî jî xwe xwe jî xwar bê. Li çiyakî wek pehna bê ji xwe avayî ji zêrê wa heyî sultanî ji xwe çêkî lê. Çiyayê wa jî wek yê me bû. Wê wek pehna bê bû îcar dibê kurik radibê radibê difikirê ji xwe xwe re dibê kananê heft roj heft şeva ji mir çi gezê her. Heft roj heft. Heft şev. Yani nasekinî. Erê. Dirê nerê kalik li serê heft rêyan e sekinî. Heft rê. Eh. Ji kalor dibê qey kalo jî Xoce Xizir. Ev jî ştaxalîk ne heft rêyan. Xoce Xizir radibê dibê di peye dibê destê kalo maçî dikê. Kalo dibê wela ev heft salê me serê vê rê me kî di min derbas bî silav nekirî. Law tu herê ku tu ji ku tî tu herê ku. Silav kî xelas kir. Erê hat maçî kir destê wî got bi her gurre feqîr xwe bike yek jê dikevê hengî kaloyê feqîr. Dibê tu herê ku dibê wela hal û meselê me dibê her. Heft deriyê girtî heye, heftê vekirî heye. Hemil hefta dest pê dikin. Heftê girtî heye, heftê vekirî heye. Ê li gur li wir e, giya li ber gur e, goşt li ber mîhê ye. Û heft kanî jî li wir in. Kanî we hemit ava we tehl e, şor û şîrîn in. Tehl in, nayê vexwarin. Kanîk heye. Dibê tê ji wê avê vexwe, dibê çava xweş of got dirî jî, diriyên jî hene. Got tu bi hespê xwe nav re here, ew hesp laşê te û dirî tînê xwe te bê ew çi mêrg û çîmanekî xweş e, te hespê xwe xwedî li devê me derê bana me ba got herom tê dimeşe. Û heft hesîlê pêçayê jê hene û ê raxistî hene. Tê we heft hesîla bipêçê, tê we heft hesîla pêçayê jî tê vekî. Û tê herê tê Belqîzayê çiçkê rastê ser wek cin e. Çiçkê rast ser pirê çepê ê çepê ser milê rastê. Tê ê çiçkê wî rast e têxê devê xwe yanî şikil wî. Ku heft car got ez ji te re tu ê min berd. Yanî wî te kuşt. Îca divê çûyê yanî çûyê hemî tişt wilo. Ji we got min got hemî kirin. Dirê digihê Belqîzayê digihê çiçkê heft carî bê te min. Îcar divê hemû sêrê yanî wextê hesîla jî hemû ro dikê hesîla divê bigir divê wela tu ev îsal heft sal em pêçayê min kesî me venekirî ê min vevekirî ez nakirim. Wellahî ji mîtolojiya Yunana çêtir bû ev ê. Û heft derya jî girtîne divê wela hisalê ve heft derya em girtîne me vekirî wela em nakir. Ê ê vekirî jî divê wela em vekirî bû me girtî em nakirin. Dikeve nav kanî kanî divê wela kî ta digo enele li vê avê bê ewî gotî çi xweş e. Nagirê û li nav stiriya jî dixê. Stirî jî dikê nakê divê wela divê kî dihat xeber ji me re da digot em di laşê me anî xarê ewî gotî çi mêrge xweş e. Nagirê werhasil mêrg. Jinik jî remdar e. Ê gotê cin e. Îcar tê malê di bavê xwe dibê her bavê xwe werî behs. Na jê na bavê dibê hevalê xwe werî. Hevalê xwe tê mêrik zan jinik zanê ku bavê remdar e. Wilo dibêje na nizanim çîrok dibêje. Na xwe jî çîrok hate gotin. Ma gerek em zarokê xwe re ma bêje. Ê. Îcar tînê dibê her bavê xwe werî bavê xwe tînê erzî tê xwarina der û dinyayê çêdikê dana dibê cin e yanî zanê xwe perî ye xwarin marin çêdikê. Bavê xwe diezimînê. Bavê wê radibê û dibêje dora min e te biezimînin. Radibê ji mêrê xwe re dibê tu zanî ev kî ye? Dibê ev bavê te ye. Û xaltîkê te mesele ev e ev e. Tu cewrkê kûçika danî ber diya te û diya te laxo girê dane û xaltîkê te jî mêrê wê mirî bavê te xaltîka te li xwe meher kirî. Tê herê dîk zêr û zêr kî dîkî. Tê deynî ser sifrê wê jar li xwarina te bikî. Tu bigotibû me. Ti ê xwe wextê goşter. Xaltîka wî çima wilo bêbext e? Ne xwe yê ez ku zanim ê çima ji wan pirs. Datînê radibê dixê bîrîka xwe dirê. Dirê sifra we tê erdê. Bavê dibê law kerem bik heval kerem bik bix filan bêvan. Dîka xwe datînê zêra xwe jî datînê wir. Dibê ka bixwe. Dibê xwe bixwe dibê ku dîka min ê zêr zêrê xwe xwar ez jî bixwim. Dibê law ma dîka zêr zêr dixwe ê got te bihîstî însan bînê tûtkê san. Yanî cewrkê san. Însan bînê tûtkê san. Got însan bînê tûtkê san. Cewrkê san. Erê yanî cewrkê kûçika yanî wilo dibêjin. Got dibê çi çi got got ev tu bavê min. Ev jî xaltîka min e û elayê te me ew diya min e. Xaltîka min, min û xwa min xistî. Ey ku li ba min e jî xwa min e, ê ku hatî me re min. Me li ber avê berdane, aşvangê me girtî û em li cihê zengîn wîrî me gotiye la em ne zarê te ne, em çûne ji xwe me çi kirî. Rast jî diya xwe ji wir tîne. Bavê wî jî radibê xatîka wî keziya wî bi dû hespê heft roj û heft şev hespê av dê bila xweş bê. Dîsa heft roj û heft şev hatî. Ka hespê xwe av ceh dikê û ka dikê av natê. Tariya wê guliyê jinkê ye dest xwe da guliya xwe. Guliya jinkê bi hespê bi girê didê. Tariya wê bala bi tariya wê bi girê didê. Tariya hespê bi girê didê û dirê dirê serê meydanê tê binê medê dibîne qopikê qeytanê. Oy oy oy. Çîrok çi bin deviya rehmet dê bavê me hebîye. Te di çend salî de zewicî be? Zewaca xwe Xwedê 16. Zewaca xwe bike we te çawa zewicî tewa te dixwast te we ev ya dî nedî. Me ev dî nedîtî hayê min jê tune ye. Ji bêrê bavê Gulê hatibû mala diya min li wir heywan dikirîn carna ji vir dihatin. Heywan li wir dikirîn îca hat bavê min wa ji hev hez kir birê min ê mezin Tajdîn hebû ji hev hez kirin. Îca wî jî got ka bavê Kamîlan jî berê jinik anî bavê Kamîlan jî meztir deh sala deh 12 sala meztir bû. Îca tebîetê me ne yek bû, zimanê me ne yek bû, welatê me ne yek bû, ne wek niha bû. Mesela niha her der bûyî wek hev. Niha îro her der bûyî gavik. Em rokê dihatin, em ji gund derdiketin, dihatin Bilîsê diman, tev zaroka. Em ê bihatina şevkî li Mûşê, li Diyarbekir bimana. Ta da heta ji Mêrdînê dihatin Sî, sê roja hem dihatin. Solê deh sê saetayî bi erebî, taksî belkî pênc saet, çar saet bê. Em sê çar roja bi rê dihatin. Tibkînekî jî xerîbî zor bê lê heqet min xerîbî ji ber çi kêz bêr bavê Gulê gelekî zêde qenc bû. Min nehişt ku ez xerîbî bibînim. Tembîya min dikir digot keçikek me yê ne me bûka me yê keçikek me yê gerek em çavê keçika malê lê binirin. Jina wî jî baş bû yê diziya Gulê heqeten însankî baş bû tu carî ew şirîkatî û filan vêvan û xerîbî min ji bo wan nekişand. Yanî baş bû her du jî baş bû. Zaten wek bi çavê şirîk mirîka li û filan bêvan ez piçkî heware rabûbûm. Wilo zarotî rabûm de li mala diya xwe wilo serbest min rakiribûn wa jî li vir yanî tembiya min dikirin yanî bi min re ti zor ba wî çaxî nekişand. Ew bû wî ji paşê bavê Kamîla çû Almanya hevkî. We çend sal li vê ma dûra zilamê te çû Elmanya? Em pênc sala tên man. Zarokê me jî Serkan jî biçûktir bû zaten zarok ser serê hev bûn biçûk bûn. Ço navê wî jî çûbû xwenivîsî bû ji nişkê derket. Yanî niyeta wî çûnê tune bû jî. Tedî pazmazê me hebû halê me xweş bûbû. Min zêr mêrê me hebû min firot min me paz kirîbû. Nêzîkî 50 60 heftê pazê me hebû. Cenanê me jî bi xwedî dikir. Got ez narim. Dilê tê çûnê tune bû pêşî. Dû re jî xistin serî got me xel Almanya bi dest kesî nakeve min zam çi çû. Êzbêr jî bû mehkûm. Em behsa vîna na bikin nekin nizam bû mehkûm. Esker herû davê ser me. Ew jî rabû ji tirsa mala xwe ji vir bir ez mam vir tenê. Ew jî çû min rabû pas da firot. Ez çûm mala diya xwe. Ez çûm ew çû Almanya ez jî zarokê xwe bir ez çûm mala birê xwe. Wextê çû Almanya ez mam li vir pazê me hebû zarokê min biçûçik bûn hûr bûn kamîran pênc salî bû. Ê Ceserkan du salî bû. Ê Azad yê salî bû. Sê zarokê min lawik bûn. Keçikê min hebû miribû. Her sê jî biçûk bûn. Ê li vir ez jî li vir mam min got na wila min ji birê xwe re got min got wila ez ê bêm wir ez nikarim. Ez li vir tu bikênekê tenê me zarokê min hûrê ez nikarim paza bi xwedî bikim nikarim şixul kar bikim ez ê bêm ba we bila ji Almanya li me binerê ew qas. Êdî we wextê çûm Mûşê Ez çar pênc sal li Mûşê mam. Zarokê xistim mektebê, mezin bûm piçikê xist mektebê. Pere mere me şand. Hinek heywanê xwe min firot û pereyê xwe bi xwe re bir. Me li wir ji xwe re li wir îdare kir. Zarokê min çûn mektebê, em li wir man, em hatin. Wek bo ça? Ê bavê we hat em anîn. Got werin werin malê, werin mala, werin vir. Zarokê xwe li vir bişî mektebê. Wir gund bû. Zarok çûn lîse, çûn ortaokul. Nema çêdibû. Divî vefşîn û deverê dê. Îca gul Sîbînê bû ma tedî mekteb ba me bû. Ez anîm Sîbînê me zaroka xist mektebê. Îca yek çû lîse çû ê di çû ortaoxolê zarok çûn mektebê em li wir man. Ez mam ser zarok. Ku zarok ji dest bi li ortaoxol kirin ez nema hatim gund. Ez Sîbînê bûm. Mala me hebû. Mala me xaniyê me bû. Xanî ji me re kirîbû lo erse bû lo dew salon filan bê vê paşî me kir daîre. Hinî wî hinik firot hinik çêkirin. Zarok çûn mektebê îca ez çûme Sêwazê. Ez çûme Edenê bi dû zarokê xwe de. Çû îca min dû zarê xwe min got ez ê wan bidim xwendin. Min bi tu tişt navê sade bila zarê min bixwînin. Ez çûme Îzmîrê. Ez bi sê çar pênc salan Îzmîrê mame. Ez du sala salkê li Sêwazê kamîlyanê min zarok birin wir şand dersxaneyê. Em li Sêbînê zarokê xwe ortaokul û lîse xwendin. Kamîlan wî çaxê gelkî dersxane tune bû. Kamîlan hema ji lîse tedî çarşixan bû. Yanî di nav hevalê xwe de çarşixan bû. Kesinava mihendiziya Edenê qezenc kir. Me rabû me gulê anî hîn 17 18 salî bû me gulê jê re anî hema wilo la keşka a pî bû me got hema baş o qenc û nizam çi û me anî hîna hîna neyê jina bû ji melim hatin ser me got na hîna ne wilo me got bava wila keçika me qenc û baş û bila ji me re bê ne ji kesî re bê me wilo kir. Em çûn Edenê me dergî siyayî guhert salk xwend me guhert û em çûn Edenê. Em li Edenê min got willa ji mekteba te hez nakim divê tu bê tixtor. Ez bila xwas û tazî bim bila hûn bixwînin. Ê min ne xema min e. Divê çilo bê. Rabû min got hema 15 roja li malê li her dersanê û wero di wî esnayê de apê min jî apê Yûzbêr qirîz derbas kir. Em li Edenê bûn. Em rabûn hatin vir em çi rojan me eziya wî min bavê wî jî hat. Me me eziya wî danî çi rojî li vir man dinya xerab bû bo mirina Zibêr. Heqeten Tişkî ne li edet bû. Ez bêr ji ku bigirî hewa ku xelkê nas dikir. Mana kurdî tî, mana tirkî dî xelkê nas dikir. Bi axatî bê axatî tune bû ji bêr lê bi kurdîtiyê gelkî fire nas dikirin xelkê. Wekî dî jî bo bavê wî jî xelkê nas dikirin. Wî jî nas wî jî xelkê jî hez dikir. Însankî hezkirî bû. Em hatin vir, em ji vir çûn dîsa jî kes nava Sêwazê tedî çar van jî hat hat kuştin qezenc kir. Tutorî qezenc kir çû sala xwend min got her du zarokê diman ewa jî lîse xelas kir ê biçûk. Lawkî zibêr jî li cem me bû bavê wî çû ew jî li cem me ma. Lawkî birî min jî li cem me bû. Wela me rahişt hev me got em ê hen Sêwazê em ê firaqa xwe bikin yek em ê li ba hev bin bila ev zarok jî hen dersanê belkî ji tişkî qizin. Azad diçû lîse ew welat, Serkan çû dersxanê. Ew Elmecîd bû. Em salkê Sêwazê men Azad Îzmîrê pîzac mihendizî qezenc kir, çû Îzmîrê. Welat jî em ha dîsa jî me nerî got em Sêwazê nikarin biqedîn. Hin sar û nexweş e. Me kabîne em hişt me got ji xwe re hevalina bigirin em hatin. Hatin Kaya Azad Diyarbekir hiqûq qezenc kir. Bira çû min Diyarbekir jî. Du sala Diyarbekir jî Azad ma welat û Azad yek tixtorî dixwend yek ê tiyê min bû yek ê min bû. Yekî tixtorî dixwend yekî ebûqatî dixwend. Ez ji bo wa jî du sala ez li Diyarbekirê tenê mam. Me ji wir îca Azad rabû min gola Azad li Diyarbekir ew dixwend qamo. Na çû dersxaneyê. Qamo qezenc kir min got wallah qamo pîs e divê tu ebûqatî qezenc bikî. Wala dîsa jî min zor da ket sinava îca ebûqatiya Diyarbekir. Qamo li Îzmîrê dixwend. Ji Îzmîrê îca Diyarbekir ebûqatî qezenc kir hat. Welat jî tixtorî qezenc kir îca ez çûm wir cem wa. Ez li Îzmîrê sal du sala mam. Bi şandin dersxaneyê li Îzmîrê. Û li Edenê jî em salkê man û em li Diyarbekirê jî sê çar sala man. Îca kemînan jî ji Sêwazê tayîna ewkê xwe anî Diyarbekir. Wî çaxê îca me gulê jî û zarokî wî jî hebûn me bir. Ma kamînan û Zelal bi hev re çûn mektebê. Zelal Zelal çû çû bîrê ew jî çû tixtoriyê Sosinê. Her da bi hev dixwend. Bi her da bi hev daxwend. Îca min ji bo xwendina wana yanî çi ji min hat îca ê me yê dora me jî digo digo mesela zarokê xwe şandin ba me digo digo yanî ê va zarokî dixwînin bila ê me jî li wir bi hev re bixwînin. Dihatin Serdar hev tixtorin halo ew jî salkê li cem me xwend. Omer Ezanecî Sêmînî wî jî hat cem min xwend. Ew jî hat Edenê cem me li cem mala me ma. Welat li cem me bû. Ev ev însan jî hemî dihatin cem me yanî çûn dersxana dixwendin. Ew jî çêbû. Paşa ser îşî min dişixulî yanî te dî ku ji bo ku paşaporta min mesela bibê wetandaşê wir ku ez karibim herim û bêm. Ser dişixulî ku wê çêkî û ser trênê dişixulî. Îca hîn ser û roj şixulî êvarê hat û wila ez nexweş im li wir bû Serkan jî dergîstiya wî hebû dergîstiya xwe bir bi hewalanê ew jî hat malê li wir bû. Sêvarê heta sibê nekarî ne serê xwe deynê ne rûnî ne bisekinî. Yeqîn nexweş qelb qirîziya wî. Sibê rabû got Serkan jî hat. Serkan jî varê hat. Got la zêra min bîstikê Serkan wer bi mir. Got em em herin ber çemê Fransa. Di wê hedûdî de bû. Min got lez nayim. Deşê bide haz bê ranezayê bi te min mame got lez nayim her tu Serkan. Ew Serkan rabûn. Bijî got ez ê piçik firaxê me hebin bişûm. Bola ez werim dî Serkan xwe avêt devê derî got bavê min çû qirîz derbas kir. Ka gola va hat. Ez çûm ku devê derî dî ma kirasê xwe ji xwe cilê xwe ji xwe dikir. Bi destî girt anî hundir. Ma vî alî filan û embolas û ca seva sersalê jî Almanya kesik ser rigatire her kesî heta sibê mane şiya razayne ne erebe û ne filan ne bê. Ula Kamîlan rabû yek hevalî hebû telehada telefon kir filan bêvan midî rabû eyn wilo kir min got got bi xatirê te û ez çûm. Û bi dev xwe avêt erdê. Avêt erdê xirîn qirîz derbas kir. Negihat doktor. Doktor heta hat derbas bû. Û me cenazeyê anî û serê we sax bê û ew. Ez ew qas li Almanya me. Ez hat. Te biçûyî bînî te cenazeyê. Erê Xwedê. Ez 25 sala li wir ma ez çûm min çû cenazeyê anî. Er ser destê min jî temam bû. Min dest xwe îca wî digo digo ra min got na min got min got geda gelkî min êşandiyê filan bêvan got na ez dixwazim ku ser destê min bi ser destê min mire ez wî ji tarî mam mam behetî. Digo na ez dixwazim ba te min bes. Ez va dera ewf bûme bes hemû jî terk kirine ez ê bêm malê. Bêm ba zarokê xwe ez ê bêm malê. Ez dixwazim li ba te bimirim ez dixwazim ser destê min. Heqeten ser destê min mir. Ser destê min kirî biqulpandan digot.